Mesûd Barzanî dikin ji alîkariya wî re ji Kurdê Sûrî re bes em dixwazin dengê me bigiyê bi navê xortê me yê Kurd ino zuemayê me yê ehzabê Kurdî ew umenayê ehzabê Kurdî ino vegerin Sûrî ji bo rûnên li hev û bigên wek dibê terhekê ji qediya Kurda re. Û teb'an ez bi zimanê Kurdê Qamişlê diştexilim ji bo sibe ne dernekevin ser televîzyona û bê yanî bi zimankî diştexile nîvê wek dibê ştexaliyê me erebî ne ji ber Kurdê Qamişlê giş gotinê me wilo ne fe ez dixwazim bi şeklekî wadih biştexilim ji bo dengê min bigiyê ino bera Kurdê me ne zuemayê me yê Kurdî vegerin. Terhekê biqedimînin ji nîzam re, ji ber ji hemû duwela û hemû anzîma gava gem heqê xwe bistînin, me roj nîzamê xwe distîne. Ekîd heqê Kurdê Sûrî li cem qiyada Sûriyê ne li yanî li Siûdiyê ew ne li Tirkiyeyê û ehzabê me yê Kurdî êg rûniştîne li Tirkiye çilo qîma xwe tînin li Tirkî rûniştîne û Tirk li Kurda dixin li Kurdê me. Her wiha Wezîrê Lihevhatina Sûriyê jî ku li gel wê şandê ye ji Rûdawê re ragihand ku serkirdayetiya Rûsya li ser çûna Esed naaxife û ew jî qebûl nakin tu kes û aliyek li ser pirsa çûna Esed gotûbêjê bikin û li gora gotina wî Esed serokê rewa yê Komara Erebî ya Sûriyê ye. Tiştê me di konferansa rojnamevaniyê de got ew e ku serkirdatiya Rûsya destêwerdanê di hûrgûliyan de nake û bersiva vê pirsyarê jî nade ku ew ê dev ji Beşar Esed berde yan bernade. Weke prensîb vê pirsê weke taybetmendiyekê dibîne ku tenê gelê Sûriyê lê berpirsyar e. Tenê di xalekê de Rûsya kar dike ku Sûriyan bigihîne hev. Lewma axaftin li ser hemû hûrgiliyên prosesa siyasî û encamên wê ji erkê diyaloga niştîmaniya Sûriyê ye. û berpirsyariya gelê Sûriyê ye. Ez tê kes dikim ku serkirdatiya Rûsya gelek caran dibêje bi qanûn û destûr û li gor qanûnên navneteweyî Beşar Esed serokê rewa yê Komara Erebiya Sûriyê ye û ev mijar bi tu awayekî nabe were gotûbêjkirin.